Ev bu maweyê çend rojan e di nava geracê refan de bihayê her neferekî ji 500 dînaran bo 750 dînaran bilind bûye. Eger beriya çend rojan meselen kesekî viya ba refê hatinûçûnê biket 500 dînar jê dihatine wergirtin. Lê di nûke de 750 dînar ji her kesekî dihête wergirtin. Ew jî piştî ku bêjin xwedanên refan wekî ew dibêjin ku ji ber bilindbûna bihayê benzînê ew ya jî ji ber ku bi wan naserifît wan bêjin ev biryare da ku her neferekî bêjin dema ku bigehîne cihê wî yê mebest 750 dînaran jê werbigirin. Li ser wî babetî ku bizanîn ka çi rastî bo wî babetî heye me dîv çûn bo wî babetî kir ez digel Nûnerê vê geraciya xwe dim Mêvan Abdullah ku yê berniya seb Şêxo ku bêjî nûnerê vê geraciya geraca şoreş e. Gote me ku bo maweyê çend rojan yanî beriya çend rojan jî hindek bêjîn xwedanên hindek refan veguhastina bêjîn neferan zêdetir kiribî yanî 500 dînaran bo 750 dînaran. Lê di nûge de piştî ku dîvçûn bo kirî biryar hatiye da êdî bi hîç rengekî çênabîtin. Dema ku bêjîn xwedan refek bi neferên xwe yan jî kesekî veguhên te cihê wî yê bêjîn mebest ji 500 dînaran zêdetir ji hîç kesî nahête wergirtin. Yanî bi wê babetê jî yanî eger meselen kesekî bibêtin hatinûçûnê bi refê biketin yanî bi neçarî dê bo nimûne ku bûye fermanber el cihê hindê meselen biçît taksiyekê sê bo 4000 dînaran bide dihête li vêrê bo 500 dînaran digihête cihê xwe mebest. Lê beriya çend rojan jî yanî piştî ku ev bêjîn bihaya bilind bî yanî xelkê jî gazinde dikirin got yanî nava bêjîn geracê refan jî de bihayê veguhastina bêjîn neferan zêdetir bûye bo nimûne wekî me gotî ku 500 dînaran ku 750 dînaran e. Heta ev roj yanî ji hindek yanî hindek xwedanên evan refan bêjîn dema ku neferên xwe vediguhêzin yan eger kesekî bibêtin bi refê biçîtin 500 bêjîn 500 dînaran bo 750 dînaran didet.